Piştî ku PYD'ê nûçeya rakirina wêne û al û sloganên xwe û valakirina avahiyên ku ji rejîma Esed wergirtibûn ji nava bajarên Hesekê û Qamişlo red kirin, jêderên ragihandinê gotina PYD'ê bi derew derxist û naveroka rêkeftinan ku di navbera PYD'ê û rejîma Esed de hatî kirin belav kirin. Rojnameya El Wetan ya ku ji rejîma Esed ve nêzîk e eşkere kir ku ev bûye demeke û PYD û rejîma Esed li her du bajarên Hesekê û Şama paytexta Sûriyê civînan encam didin û her du alî gihiştine rêkeftinekê. Li gorî ku rojnameya El Wetan belav kirî ku naveroka rêkeftinê ji van xalan pêk tê. Rakirina wêne, al û sloganên PYD'ê li bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Valakirina avahiyan ku beriya niha PYD'ê ji rejîma Esed wergirtibûn li tevahiya bajarokên Rojavayê Kurdistanê. Durustkirina xalên pişkinînê yên hevbeş di navbera çekdarên YPG û çekdarên rejîma Esed li tevahiya bajarokên ser bi parêzgeha Hesekê ve. Ji aliyê xwe ve çalakvanan çend xaleke rêkeftina ku di navbera PYD'ê û rejîma Esed de hatiye îmzekirin eşkere kirin. Û li gorî ku çalakvanan eşkere kirî xalên rêkeftinê bi vî rengî bûn. Çekdarên YPG wê tevlî rêzên çekdarên rejîma Esed bibin. Radestkirina dergehên sînorî yên Sêmalka û Tilkoçer li gel Herêma Kurdistanê û dergehên sînorî yên Derbêsiyê û Serêkaniyê li gel Tirkiyê ji bo rejîma Esed. Radestkirina kêlgehên neft û gazê ji bo Wezareta Nefta Rejîma Sûriyê û Rêveberiya Giştî ya Neftê li Rimêlan û Cibisê. Her wiha çalakvanan ronahî xiste ser mercên PYD û YPG'ê di rêkeftinê de. Her wiha çalakvanan ronahî xiste ser mercên PYD û YPG'ê di rêkeftinê de ku daxwazî ne ne ku merc in û got ku PYD daxwaz kiriye ku zimanê kurdî wekû babeteke fermî di rêbaza xwendinê de were xwendin. PYD daxwaz kiriye ku nûnerê wan di Wezareta Nefta Sûriyê de hebe. PYD daxwaz kiriye ku xizmeta çekdarên YPG'ê di Xidmetil Elem de li cem rejîma Esed were hejmarkirin û ji derekî taybet da zanîn ku li çend bajarekî rêkeftin ketiye warê cihbicihkirinê de û di demek nêzîk de wê li tevahiya bajaran bikeve warê cîbicihkirinê.